Mêvanê me jî Mihemed Selîm Yîğît e. Ew jî mamosteyê rêberiyê yê navenda Remê ye. Ka em binêrin projeya wan çi ye û ji bo ku xelkê me ferq bike ew ê çawa xwe bigihînin wan. Mehmet Xalis roj baş te re. Mijar çi ye? Rojev çi ye? Ka tu van hinkî ji me re bêje eleqeya xelkê li wê derê çawa ye û kesên astengdar ew li ser vêya çi dibêjin gelo jê memnûn in? Belê birêz Hesen Nurtaç sibeha bi xêr bê. Bi rastî kelecaneke zehf zêde heye wek bi li seranserê cîhanê ji ber ku sibe roja astengdara ya sên berfenbarê wek ku bi tê pîrozkirin li seranserê cîhanê ji bona kesên astengdar. Li Midyadê jî gelek çalakî gelek xebat hene ji bona kesên astengdar yek ji waye jî ku nihakê navenda Ramê ya Midyadê vê xebatê dimeşêne nihakê jî mêvanê min in û li pişt min jî wek ku dibînin hake li dibistana fenê ne û li vê dê Zaroka perwerde dikin gerek ha ji weko bê kesên astengdar hebin wekî dî xwe bixine cihê astengdara de gelo rewşa wa çawa tê guhertin. Nihakê mêvanê me he Mehmet Selîm Yiğit ew jî mamosteyê rêber e û li Ramê kar dike wê derheqê va çalakiyê xwe de û roja astengdara de wê agahiya dê ma. Birêz Yiğit bi xêr hatine weşana me û em roja kesên astengdar weko bê em ji bona we jî pîroz in çunkî hûn xebateke xweşik bi wan re dimeşin û nê bêjine çi roja siyên berfenbarê tê mana çi ji bona gelê me. Yanî tê mana ku em wa bibînin, em wa hes bikin û em yanî tiştekî ji wa re çêkin li ber çawa bin, li ber guha bin ku em jî guhdarê wa bin û em ji wa hes bikin û Yanî wilo ye. Yanî me got gelek wê çalakî têne kirin. Heger pişt min jî zarok sibehî ve hatine li vê dê xebate dimeşên. Hûn ê ji bo newa bê çi? Ê wek ku te jî got sisiyê Aralıqê li hemû cîhanê ji bo astengdara Rojava qebûl dikin û çalakiyan dest pê dikin. Em jî li ser navê Navenda Rêber û Lekolîna Midyadê Înşala sibe em ê li Sûka Midyadê bin û em ê çalakiyan xweş û ê cuda em ê dest pê kin wê dirê. Em jî dixwazin ku xelkê me yê Midyadê jî û li ba me bin, ew jî temaşe bikin û carna arî me bikin û alîkariya me bikin. Em ji bo wê îro em li vê derê ne. Belê. Di jiyana mirov de dibê her kes namzetê astengdariyê. Nihakê gopalek destê min de ye weke dijî berçavek li ber destê min e. Nihakê sayê şayên temaşevana jî bidim. Weke dê siyê qanûnê yanî siba winê xebata meşêrê. Nihakê jî weke ku bê gelo gerek însan heş çi hebe. Di jiyana xwe de her kes gere bê astengdar. Win dibêjin mirova win bê çi bikin yanî ber heş çi hebin. Rast e gereka her kes li wê fikrî bê. Yanî îro tamam ez sax im, ez saxlem im, ez rast im ema sibe kes nizane wê çi bibê. Gerek em li ser wê fikir bibin, em wê fikir bikin û süreklî wekî ku min got çavê me li wa bê, guhê me li wa bê, em yanî li ser wa bifikirin û em li ser wa bişixulin. Yanî bi heqî dewleta me jî gelek önemê didê wa. Ji wa re heq qanûna diderixê, heq û hiqûqa ji wa re diderixê, ji ber îş, ji ber eğîtimê, ji ber jiyana malê, ji ber jiyana bajêr ji wa re dixebitê. Jiyana we gelekî hate guhertin, ew lê astengdar e. Aynen, aynen wilo yanî gelek heq û hiqûq ji wa re derketin û vêga em jî bûye kêfxweş in û bi rastî. Berî nihakê kesî ji mal dernedixistin astengdarê xwe wek bi dihlandin li berê nihakê çawa ye di nav gel de çawa tê dîtin? Nihakê wekî ku min got ji bo ku dewletê heq û hiqûq qanûn ji wa re derxistin û heqê we hene qanûnê we hene min got ji ber îş ji ber eğîtimê gelek heq dane we ji wilo mirov dixwaze ku yanî însanek seqetekê we hebe astengarîkê wî hebe gerek ew jî ji we heqa fêde bike. Ji wilo guherî. Jiyana we jî guherî. Belê hûn mamostekî rêber in heke li dibistana fenê ne. Yanî wexta ku xwendekarekî rahişte vî kopalî û wê ber çavkê çavê xwe girt, gelo rewşa wî çawa tê guhertin û ji we re dibê çi bera heş çi hebin? Wela dibê em ji wê bipirsin ka em tecrûbekê bikin, em biceribênin ka wê çawa çilo çawa çêbê. Yanî rewşa we dikeve wilo tengayê de ne wilo? Tabî tabî gerek gerek wextê ku însanekî çavê xwe bigirê reng diçê, roj diçê, ronayî diçê. Êdî ka tu jî çavê xwe bigire û wilo bifikire ka wê çawa çêbê. Belê. Wekî bê ji kesên ku nihakê ha ji kesên astengdar nîne wekî dî ji mana malbata xebereke we dawiyê hebên bistênin. Xebereke dawî em dixwazin ku yanî ji ev çalakiyê ku me çêkirin em jî dixwazin ku. Ev însan li ber çavê me bin, li ber guhê me bin, em ji wan re guhdar bin, sureklî em ji wan hez bikin. Wekî xeberek heye dibê astengariya mezin tinebûna hezkirinê ye. Eyne. Yanî însan gerek hej we bike. Gerek e ku em hej we bikin çunke em jî rojekê heye em jî bikevin cihê we. Belê em spas dikin ji bo nagahiyê wan pîroz dikin ser xêrê vê xebatê wan. Ser çava. Ez dixwazim ku spasîkê bikim ji bo ku va çelekiya me amade kirin ji bo alîkariya û ji bo kêfxweşiya we qaymeqamê me Dundar Tekîn û Milî Eğitim Müdürê me Abdulkadir Altay û yê hemiyê dî ez ji wan re spasî dikim. Ser çavan e. Aliyeva. Birêz Hesen Nurtaş xwendekareke me jî heye sibehê ve ew jî tevî çalakiya bû kerem ke werine cem min Merve Aqay niha kêl cem min e. Te jî di sibehê te çavê xwe girt û bi rastî tu do dimeşî. Kopalê te jî di sê te de bû. Yanî rewşeke çawa bi te re çêbû? Dikarî ji me re bêjî çi? Yanî gerek însan çima haj astengdara hebê engeliya hebê? Niha gekî tişkî zor e. Niha gekî tişkî zor e her kes nikare vê rakê. Min de nemişkil hîç ne tişkî xweş çunke tişkî nabînê. Her kes nikare vê rakê. Mero gerek wa bifikire çunke gekî tişkî zor e. Li kursiyê li kursiyê di çerxê jî tu siwar bû yanî ew çawa çêbû? E wela kursî bêhtir zor in bêhtir ne mero henî ser lê dibetilê. Yanî gerek mero wa fêm bike her kes nikare vê çik bike. Mero gerek bêhtir alî wa bike bêhtir çavê mero ser wa bê. Mero bêhtir ser wa gerek çik bike. Berî ku tu vê bidê ber çavê xwe tu bi kopal bimeşê te çawa dît ê kesên engelî û niha ke tu çawa li mêzênî? Niha mero bêhtir xwe dixê cihê wa henî mero û ew çi difikirin ew çi dikin henî bêhtir mero difikirê bê ew çi dikin yanî çilo difikirin henî mero ji çavê wa piçikî dinya dinerî. Belê em spas dikin Maliyava. Ser çava. Belê birêz Hesan Ortaç îro li Midyadê wek bê xebatên ji bo siyên qanûnê ji bona kesên astengdar ji bona ku roja cîhanê ye tên pîrozkirin xebat nihakê ji teref navenda Rama Midyadê ve tê meşandin. Gelek çalakî hene wek bê piştgirî Qeymeqamê Midyadê birêz Tekîn Dundar û Mundurên Neteweyan Mundurê Perwerdeya Neteweyî jî piştgiriyê dê wan nekê. Em wa jî pîroz dikin ji bona ku piştgirî giha lo dina va xebata û gotinên hakê dîsa em dine navendê.